Dibêtiya Baba Tahirê Ûryan. Te ku nexwendî ilmê semawat, tu ku neçûyî bi aliyê xerabat, tu kar û ziyana xwe nizanî, tu kengî dikê yaran heyhat heyhat. Hem derdê min hem dermanê min ji dost, hem wesla min hem hicrana min ji dost. Eger qesab çermê min ji beden ke, tu dem ve naxete canê min ji dost. Kesê bi eşqa Xwedê jî çûna can natirse, aşiq zincîr û zindan natirse. Dilê aşiq wekî gurê birçî ye, ku ew ji heyheyên şivên natirse. Ez bazek bûm û ez çûme nêçîrê, siyah destek avêt baskên min tîrê. Neçêre li ber çeşmezaran bi xeflet, yê gafil diçêre, gafil dixwe tîrê. Were bilbil em binalin serê soj, were eşqa seher ji min biamoj. Tu ji bo gula pênc roja dinale, ez ji bo dîlara xwe şev û roj. Ey Xweda hewara dilê min bibîs, kesê bêkes tu yê ez mame bêkes. Hemû dibêjin kesê tahir nine, Xwedê yarê min e çi hacet bi kes. Gula ku me bi destê xwe çandiye, bo bi hêsrê du çava av daye. Ma ev dergahê Xweda reva ye, gul a min be û gulaviyê din be. Wax li vê rojê ku biçim gora teng, birişîne ser sînga min a xûseng. Ne nikeye ji mara birevim, ne destê bike zikan bikim ceng. Dilê gafil ji subhanî çi hasil, mûtiê nefsa şeytanî çi hasil. Qedrê te ji meleka zêdetir e, tu ku qedrê xwe nizanî çi hasil. İlahî biçim cem kê, biçim cem kê, ez ku bêdest û pa me biçim cem kê. Hemû min diqewrînin tê me cem te, tu jî me biqewrînî biçim cem kê. İlahî ka bibêjim ka nebêjim, tu haceta min zane ez çi bêjim. Ku tu ji min hez dike hacetan bide, ku tu mahrûm bihîl ez çi bêjim. Biçim ez vê alemê dûr biçim, biçim çîn û maçîn dûrtir biçim. Ez ê dîldarê re peyam bişînim, ger dûrî û xweş be dûrtir biçim. Paşîmanim, paşîmanim, paşîman. Em dimeşin vê riyê de wek kervan. Gev ne dinya ji kesî re nemaye, ne li vî milî û ne li wan milan. Newaya nalînê nalîn van zane, eyara dilê safî canan zane. Werin sotî dil em pevre binalin, ku dil sotî qedrê sotî dil zane. Ez pîr bûm, civaniya min nema, bedenê de hêz û quweta min nema. Min re dibêrin bi çelala biçînin, ger biçînim ku dîtina min nema. Dara xemê raberdayî canê min, çûne dergahê Xweda nalîna min. Ezîno qedrê hevdî bizanin, ku ecel wekî kevremekî ca min. Xwezî bîyên ku Xwedê yarê wan be, ku hemd û qul huwallah karê wan be. Xwezî bîyên ku her dem nimêj dikin, cenneta cavîdan diyarê wan be. Aşiq ew e ku her dem bi bela be, mîna Eyyûb bi qurban mübtela be. Wekî Hesen binoşi tasa zehrê, mîna Husên şehîdê Kerbela be. Dilê bê eşq biçilmise çêtir e, kesê bêderd eger bimire çêtir e. Canê nesabit e ser riya eşqê, zerre zerre bi kizire çêtir e. Ezîzê min merdî ji namerdan nayê, pîgan û nalîn ji bêderdan nayê. Heqîqetê bipîse ji ber Ferîdûn, germiya agir ji tenûra sar nayê.
دنیا خانeke mirov lê mêvan e. Îro lale lê sibê xezan e. Çalekê dikolin jê re dibên gor, min re bayê mala te dibêjin. Li goristanê bihûrîm kêm zêde, min gelek derwêş û dewlemend tê de. Ne derwêşek bê kefen çûbûn erdê, ne dewlemend jî bil kefen bir wê de.